Li derdora konên xwe dar û şitil çandine da ku bişibihe Efrînê. Hewl didin darên zeytûnan jî biçînin lê mixabin zeytûnê wan eşik dibin û şîn nayên ji ber ku ev ne erda Efrînê ye. Ev der kampa penaberên Efrînê li bakurê parêzgeha Helebê ye. Ev malbat jî ku xwediya sê xaniyan e, bi neçarî li çolê di nava kampekê de dijî. Çekdarên opozisyona Sûriyê ew derxistine û xelkê Xûta di malê wan de bi cî kirine. Xelkê Xûta ketine hewşa me di nav tiştê min de radibin rûdinin hir û ez jî di vê konî de me. Bes dîsa zirar tine. Em ê tehmil kin. Belkî em vegerin Efrînê. Di hewşa me gund de jî şebê xelkê Xûta tê de heye. Xelkê Xûta hatine ketine gundê me jî, gundê Ereba. Û li Efrînê jî hewşa min li Efrîn li Mehmûdiyê ye xelkê Xûta tê de ye. Em jî hiro di vê konî de ne zor û zehmetiyê, tozê, êşekê, sermê, vistan ava min me em ser avê ketin, avînê şewbe, toze, kilxane, nexweşî ye. 750 kon wate 750 çîrokên cuda. Her çend hêvî li cem kesên ciwan heye ku vegerin Efrînê û jiyana xwe li wir berdewam bikin, lê metirsiya kesên bi temen ew e ku ev xewn bi wan re biçe gorê û careke din Efrînê nebînin. Efrînê me xera kir, yek. Darê me hilkirin, du du. Darê me şewitandin, sisê. Gorê me xera kirin, tilbid me xera kirin, çar. Şeba bid me digire dibe, dike îskenceyê dikuje, pênc. Manaka vana çi daye me û çi ji me dixwazin? Manaka hiqûqil îsan li dinyayê nema. Hiqûqil îsan li dinyayê heye. Barê her îsanekî dibê ez kurd im û ez kurdê xalis û muxlis im. Barê giya ye, ne barê min tek axa ye. Barê giya ye. Her însanekî xûn tê de hebe dibe kurd im. Barê giya ye ev bara. Rêveberiya Xweser serpereştiya kampa Serdem dike ku ji 3500 heya 4000 kesan tê de bicî dibin. Rêveberiya kampê dibêje ku tu kesî alîkariya wan nekiriye, saziyên civaka sivîl jî bi erkê xwe ve ranebûne. Kêmasî jî hene, zehmetî jî hene di alî tenduristî de, di alî taybet di alî tenduristî de. Ji ber riya Helebê jî girtiye. Yanî em tengasiyên pir mezin jî dibînin di alî tenduristî de. Yanî kadirê tibî tune ye. Di alî îsafî de rastî jî tune ne. Doktorên ji derve de werin jî tune ne. Di alî derman de jî kêmanî heye. Her wiha di alî lojîstî de jî yanî xwarin, vexwarin, Milet her tişt yani taybet miletê Efrînê fêrî yani nav xwezayê bî her tişkî xwezayê ema di alî lojîstî de jî kêmasî hene. Zilamên Efrînê di wê baweriyê de ne ku bi heman şêwazê kevirên lîstika dama aliyên peywendîdar bi jiyana xelkê dilîzin. Ew jî li bende lîstikvanên sereke yên cîhanê ne heya ku çarenivîsa wan diyar bikin û Bi imzekirina rêkeftineke nû rewşa Efrînê yek alî bikin. Vegirtina konan û avakirina kampan yek ji derencamên herî sereke yên şer û cengê ye ku şerê Efrîn li Rojavayê Kurdistanê zêdetir ji 300,000 penaber û pênc kamp bi dû xwe ve hişt. Niha jî xewna sereke ya we penaberan ew e ku vegerin ser mal û halên xwe. Vîvyan Fetah, Rûdaw, Kampa Serdem, Gundewarê Bakurê Helebê.